Li aliyekî dinê jî bîner neca ji xwe berf ne tenê li Rojavayê Kurdistanê, li Bakurê Kurdistanê jî berf bariye û ji ber berfa zêde jiyan mirov dikare bêje tevizî ye. Riyên bi sedan gund û bajaran êdî bi temamî hatin girtin. Em niha jî li çend dîmenên berfê yên li bajarên Bakurê Kurdistanê temaşe bikin. Yollar açılmıyor. Bu evde çıkmıştı, bunun payı vardı.